Bismillahirrahmanirrahim. Gotinên rê nîşander. Yê dinyayê ji xwe re bixe derd, teng dibe jêra asîman û erd. Yê berfireh nefikire, dikeve bin bandora derdora xwe. Roman û fikrên berfireh jî bi xwandinê çêdibe. Heqîqet, rastî zelal e, di mejiyê qirêj de şîlo xuya dike. Ha te zêrên xwe avêt ser goyê, ha jî te wextê xwe borand li haşê. Yên zîrek û aqilmend pêşerojê hezir dikin, tevlê şerê kûçikan nabin. Serkeftina dinyayê û axiretê bi xîretê ye. Yên Qur'ana pîroz ji xwe re dixin mertal, ji yên Qur'anê dişewitînin mel'ûntirin. Min zehf mirovan dîtiye ku torpîlê rex nekirine, lê dema firset ketiye destê wan, torpîla herî mezin ew kirine. Afîrideyê mexlûqê herî xeternak mirov e. Siyaset qirêj e, ciyê paqij û qencan tê de tin e. Dem, zaman, mucewherê herî bi qedr e.